Dem baş rêzdarên hêja, rêzdarên delal. Beriya nû çend heyvekî ez rasta kovarekê hatim, kovara felsefê bî. Nivîskarekî wê yek jinek ji jinek psîkolog ji Îranê li ser aramiyê huzûrê hin tişt nivîs bi rastî jî gelek ji min re balkêş hat. Ez bi xwe jî piçek ser wê aliyê ez dirawestiyam. Behsa aramiyê huzûrê dikira yan an jî keyfxweşiyê. Hema li vê dem aramiyê bi kar bînine. Taybet di nav civakên Ewropiya de ez bi xwe jî wek hûn dizanin ez Belçika jiyan dikim e. Tişta ez jî çavdêriya wê dikim dibînim û gelek insanên din jî yanî netewên din de jî ez dibînim yanî wek obsesyonkê wek nexweşiyekê insan dixwaze keyfxweş bibe, aram bibe. Yanî gelek dema yanî insan ewqasî xwe aliyê aramiyê ve yanî ez dixwazim aram bibim, keyfa min xweş bê, huzûra min her dem hebe yanî jiyanek teswîrek bi wî rengî ewqas tê kirin hêdî rastî aramî ji mirov derbas dibe yanî diçe aliyê mirov pişta mirov. Mirov nikare hêdî aramiyê bibîne. Li ser vê hinek şîroveyên wê hebî min re gelek balkêş hat. Ez dixwazim îro piçekî ser wê were biaxivim me. Niha yanî dera em aramiyê em behsê bikîn em gelektir dixwazin xwe ji êşên xwe dûr bêxîne. Yanî êş û aramî bi hev re naçe. Yanî tişta tişta em dibînîne. Yanî cihekî êş hebe, qeher hebe wê de aramî nînin. Yanî du beşên cuda ne. Lê yanî êş bi xwe yanî bi rastî jî mamosteyê herî hêja ye me got beriya niha. Yanî dera êş hebe yanî mirov dikare gelek gelek tişta jê fêr bibe. Ew fêrbûn jî di nava xwe de huzûrekê dide mirov. Yanî êşê xwe hingî em bikarî wate bikîn, maneyê bidîn êşê xwe, em bikaribîn wa terîf bikîne û em ser wê hinek rê ve biçîne. Yanî ew êşên me dikarin bibin quwetek zêde zêde baş. Yanî em dikarin bi rastî yanî êşê xwe veguherîne hêzê. Yanî veguherîna hêzê, hêzek baş, hêzek xwezayî. Yanî êş ne tiştek ewqas însan terîf dike, ewqas nebaş nînin. Yanî kîjan me di jiyana xwe de êş nexwariye ama piştî êşê xwe we hemîşka jê ferq kiriye çiqas em pê mezin bîne. Yanî dilê xwe de mezin bîne, fêmkirina me baştir biye, me çêtir karî em derûdûrê xwe, hawîrdûrê xwe fêm bikîne. Yanî yanî aramî rast e yanî însan dixwaze yanî ji xulqiyeta xwe, ji avabûna xwe pêde însan her dem dixwaze di nava aramiyê de bê, di nava huzûrê de bê. Lê ev qas dest û tiliyê xwe, neynûkê xwe em molê te vejin nava aramiyê de em bêjin ka lazim e ez aram bibim, lazim e ez aram bibim. Bê wê jiyanek dînînin Em gelê xwe jî dişkînin û belkî jî hawîrdorê xwe jî em dişkînin. Li ser navê aramiyê. Yani ez bi xwe tecrûbê xwe bêjim û gelek însanên me pêra axaftê jî yani wek profesyonelekê an jî wek xwezayî têkilî û danûstandinên xwe de yani êşê ders dayê min ku ez xwe gelektir nas bikim di hem aliyê xwe yê profesyonel di hem aliyê xwe yê şexsî de ez nikarim bêjime yani ez dikarim vê tiştê ji we re bêjime gelek zankoya gelek zanist zanangehan gelektir agahî û fêmkirin da min êşên min. Yani tiştek gelek baş e jî tu bikaribî wê bigihînî serzemînê manayê. Yani mana, maneviyat, kûratiya xwe mirov bikaribe bigere. Heno mesela hinek taswîrên me hene ez dibînim e. Me ji xwe re hinek fotograf, hinek wêne me ava kirine. Di wan wêneyo de divê jiyan li gor wêneyê me bi rê ve biçe. Yani me li xwe daye bawerkirin. Ez ê ji vî welatî biçim welateke din, lazim e ez aram bim. Yani ez bi xwe gelek gelek rasta vê vê hatime. Yani wek profesyonelekî ez gelek rasta vê hatime. Kesên ji welat hatîn li vê dê an jî deverên din ya Ewropa an jî cihên din dîtine yani aramî esas ne guhertina di cihî de ye. Aramî di vê de ye. Dil de dest pê dike. Yanî piçik û siyê mirov çavê xwe bigire, car cara guhê xwe jî bigire, mirov piçek hizirê xwe bike. Yanî ev piçek jî tebîet, ev tebîetê he jî pêxembero jî ev tebîet kirine. Yanî înzîva, dema mirov xwe dikêşe înzîvayê, mirov diçe deverekê, piçekê tefekûr dike. Di kurdî de dibêjin lêhûrbûn. Tu hûr dihêrî. Tu xwe dinêrî, bedena xwe dinêrî, ruhê xwe dinêrî. Yê ev kirî ne tenê pêxembera ev kiriye. Mînak dibêjin belkî hûn rastê jî hatibin lê stranbêjek Amerîkî heye gelek nav û deng bî berî wî çend salekê jiyana xwe dest da. Di temenê xwe de jî têra xwe hebî. Leonard Cohen mesela car cara diçûa ji xwe re wek şikeftekê cihekê dirûnişta difikiranda. Yanî mesela em behsa aramiyê derdikine ya. Yani ew aramî ew jî şeklek ya wicûda me xwe raber dike. Yani hinek serotonîn hin hormon gelektir rêve diçin hatinçûnê wa çêdibe ew jî bivêne vê li ser mirov moralek dide mirov. Lê ji dervê wê modek dî jî heye an jî ez bijim rewşek dî jî heye dema mirov bi xwe xwe re aş be. Yanî belkî jî aramî nebe ama aş aşitiyekê mirov bi kar bê xwe re dane. Mirov aşitiyekê bi kar bê bi êşê xwe re dane. Yanî wateyekê bide êşên xwe. Wê bigihîne fêmkirinê. Rêzdarên hêja li ser vî alî ve bi rastî eger em heqîqetê biaxivîne Yanî tiştên gelek çewt jî ne dirust ne rast jî car cara tên pêşiya we. Yanî ez taybet dikarim nav jî bidim. Yanî ew kesê bêje di deh gavan de aramî. Pênc gavan de tu dikarî xwe tu bifirî. Yanî jiyanek wile nînin. Yanî eşkere. Ew pansuman e. Yanî pansumanek e. Vê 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 bike na. Yanî ti yanî qalibê ti pisporî nînin ku em qalibekê 10 an 15 maddeya danîn em bêjî guhdarî va bikin hûn ê aram bibîne an jî hûn ê xwe keyfxweştir hîs bikine. Ne jiyanek wile bi xwe nînin. Ê ew pirtûkên tên nivîsandin deh gava de ez xwe azad dikim, deh gava de ez keyfxweş dibim, deh gava de ez digihim vê dê tiştekî Tiştek bi vî rengî nînin. Ha mirov dikare çi bêje yanî dê li wê ve mirov dikare çi bêje? Dinya yanî tecrûbeyek heye yanî niho her kes jî ji xwe re tecrûbeyekê dike. Tişta ez vê dê dibînim e yanî li Ewropa ez civatên Ewropiya de ez dibînim e. Ew jî demek cidî gelek gelek ser aramiyê sekinîn. Yani em ê çawa aram bibîn wek nexweşiyekê li ser sekînin. Ama dawiya dawî de wa jî piçek yani hinek hinek ji wa berê xwe dan baweriyên rojhilatê. Yani ji rojhilata navîn jî di nav de berê xwe dan hinek dînên dîn, baweriyên din. Çunku ew gelektirîn behsa hundirê dike. Hino ew Bi awayekî ne baş jî bi kar anîn yanî hinek ew kirin wek ticaretê ew mijarek dî em dikare wê cihek di biaxive lê bi giştî trend trenda nû ya heyî gelektir insan dîsa li xwe vedigere huzûra xwe vedigere naveroka xwe vedigere yani ew vegerîne eger hûn sêra vê vîdeoyê bikîne yani gelektirîn bikar bin pirek kûrtir hûn bikar bî ava bikin navbeyna xwe û dilê xwe de ji dervê hawîr dûrê hewa. Yani bû demekê tenê jî bê ji xwe re hûn vê bikin baş e. Ez mesela nivîsa gelek gelek pêşniyar dikim. Eger derfetên we hebe hûn binivîsî gelek baş e. Derfetê we nebe hûn binivîsîne hûn bikaribîn mesela ji xwe re dengê xwe qeyd bikin, guhdarî xwe bikin. An jî hûn wê jî nakîn bila car cara ronahiyên we bila tamirê bin. Vemirîne limpeyên xwe û piçekê bi çavê xwe dadin an jî çavê xwe nedadin piçekê guhdarî xwe bi xwe bikin. Yani tiştek zêde zêde muazzam e. Yani. Ew tiştên dunyevî, ew tiştên derûdûrên mirovê xwe bidin aliyekî. Yanî niho bi rastî ez ji we re bêjim ev gelek jî balkêş ez piştî hatîm taybet hatîm Ewropa me ev gelek ferq kir. Mînak vekîne Rojhilata Navîn de her roj şer heye. Her roj dinyak insan jiyana xwe dest dide. Ema veke vî aliyê Rojhilata Navîn çiqas maneviyata wa kûr e. Nav evqas şer û tevilheviyê de jî dîsa dikarin xwe ser lingê xwe bigirine. Yanî di Rojhilata Navîn de gelek dîn hene. Cû hene, misilman hene, xrîstiyan hene, baweriyên din hene, êzidî hene, yanî baweriya ezdayetiyê heye. Gelek bîr û bawerî hene. Yanî ya va bîr û baweriyê jî digihîne hev bi ya min gelektirîn ew maneviyat e. Ew kûratî ye. Yanî şablon û yanî şablon û gelektir piçek dî bi perspektîfek dî bi çavek dî em lê binêrîn ne maneviyat tiştek zêde zêde baş e û bawermendî ne bawermendî hîç ferq nake. Însanê ne bawermend jî dikare maneviyata xwe de gelek gelek baş be, çarçove bike jiyanê, êşê xwe derman bike, çarçove bike. Min dixwest îro ez ji we re behsa vê mijarê bikim. Mijarên pêşerojê de jî gelektirîn wê dîsa ser va xeta be ama em ê ser naverok hundirê xwe em ê gelektir ser va mijara pêşerojê de bisekinin. Gelek spasiya we dikim bûyî we min temaşe kir, guhdarî kir. Ser çavan.